Ülkemizi ve milletimizi yakından ilgilendiren pek çok hususla ilgili değerlendirmelerimizi yaptık. Piştî gefên Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ji encamdana operasyoneke leşkerî li Rojavayê Kurdistanê. Wezîrê Derveyê Tirkiye Mevlûd Çavuşoğlu jî gefa encamdana operasyonekê li Sûriyê da bi buhaneya nehiştina terorê û dabînkirina ewlehiyê. Wezareta Derveya Tirkiye berpirsiyaratiya êrişên YPG li ser baragehên Tirkiye xiste stûyê her yek ji Rûsyê û Amerîkayê. Tekez jî kir ku Tirkiye li ser operasyoneke leşkerî rej de û ragihand ku çi pêwîst be ew ê pêk bînin. Wezareta Derveya Tirkiye nîşan bûyekê jî da ku Amerîka van êrişan şermezar dike lê di heman demê de jî piştevaniya leşkerî dide YPG. Ji aliyê xwe ve Wezareta Derveya Amerîkayê di daxuyaniyekê de hişdarî da Tirkiye ku ji yek aliyê ve û bi tekane tu operasyonan encam bide. Herwiha kuştina du leşkerên Tirkiye ku endamê hevpeymaniya NATOyê ne şermezar kir. Derbarê kuştina du leşkerên Tirkiye û birîndarbûna çend leşkerên din li derdora bajarokê Marê li ser sînorê Sûriye û Tirkiye ku di encama êrişekê de hatibûn kuştin, Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê red kir ku berpirs be li ser êrişê û tu têkiliya xwe bi bûyerê re hebe. Di hevdemê Tirkiye radigihîne ku êdî sebr û aramiya wan ji kiryar û reftarên PKK li ser sînor nemaye, PYD û PKK li Rojavayê Kurdistanê û taxên Helebê herwiha li kampên Şehbayê buhaneyan dide destê Tirkiye. Herdem çalakiyan bi bilindkirina alên PKK û wêneyên Abdullah Öcalan li dar dixîne ku bi heman şêweyî û ji ber wan sedeman Efrîn, Serêkanî û Girîspî ketin bin destê Tirkiye de. Di vê dema dawiyê de li deverên hevsînor bi Tirkiye re girjî û şer berdewam dikin. Çavdêr jî tekez dikin ku Tirkiye li ser encamdana operasyonekê ciddî ye lê divê çiraya kesk ji Amerîka û Rûsyê werbigire.